Artêşa Tirk ku Efrîn ji sala par de desteser kiriye, ji heştê Nîsanê de dest bi lêkirina dîwarekî li dora Efrînê kiriye. Efrîniyê li Şehba derbider bûne roja Pêncşemê xwepêşandan li nêzî gundê Kîmarê ku di destê Tirkiyê de ye û dîwar lê tê lêkirin li dar xistin. Avakirina dîwêr şermezar kirin û nerazîbûna xwe nîşan dan. Wek we dîye sînor û kîmar lika ye. Niha erdê me ji vî alî ne. Em nekarin herin nav erdê xwe. Em negî bombekirî ne. Em nekarin herin kîmarê cem ehlî xalî û derê. Em vê sînorê şermezar dikin. Em naxwazin yanê ji ber ku Sûriyê hat parçekirin hana bi vê rengî. Hîro dixwaze dibêje ev tiştê ge erdê ge min bi dest xwe ve anî tu carî ez jê nakişim. Ji bo wê jî diwara lê dike. Ev diwar ji bo me mirinî ye. Ev diwar tu carî em qebûl nakin. Ne em bi diwara qebûl dikin û ne em sînora qebûl dikin. Em kurd kurd in. Li gor çalakvan û şopîneran dîwar dê bi dirêjahiya 70 kîlometrî be. Ji devera Kela Semaan dest pê dike ta başûrê Ezazê ku niha li sê gundên Efrînê avakirina dîwar didome, li Cilbirê, Meryemînê û Kîmarê. Dûr armanca Tirkiyê ji avakirina vî dîwarî serkirdeyê Partiya Sûriya El Musteqbel Parêzer Elaeddîn Xalid ji me re axifî. Vî karî ra dibêye vaya dixwaze miletê Efrîn ji hevde veke û ji hevde dûr xe û wan jî ji hevde qut bike. Yanî em dikanin bêjin cîdar unsurî, unsurî ji hevde dûr xîne wan. Ve yek. Ê du dê vî karî gîk tikirde Tirkiye dewleke îhtîlalî ye, dijmin e. Bav kala Dixwaze wesîqa milliyê temsîl bike. Her di çerçoveya helwest û berteka Efrîniyan de hefteya borî girseyeke penaberên Efrînê berê xwe dabûn navendeke leşkerî ya Rûsya li Şehba û jê xwestibûn avakirina dîwarê Tirkî rawestînin. Parêzer Xalid dibêje hebûna Tirkiyê di nava axa Sûriyê de dagirkerî ye û dîwar nerewa ye. Lewma eger Rûsya bêdeng bimîne, Ji mafê gelê Efrînê ye banga koalîsyonê bike. Mewqifekî dewrî bisekinin didî siyasetê Rûsiyê û milet min heqê xwe ye bêje û nikane heqê me bistînin. Hêzeke dînê eskerî heye dikane me re heqê me, heqê Sûriyê, heqê Kurda, Efrîn parçeyekî Sûriye, Efrîn jî ê miletekî Kurdî ye, ve miletê Kurdî jî parçeyekî Sûriyê de dikane min heqê wî be hêmanî hemû hêzî dawet bike. Tehaluf dewrî qesede pê berxwedan bike û pê ciyan bike Efrînê. Hêjayî gotinê ye ku artêşa Tirk li gundê Cilbirê 15 xanî, avahiya şaredariyê û dibistana gund hilweşandibû ji bo avakirina dîwar. Her wiha tê zanîn ku Tirkiye berî êrîşê Efrînê bike dîwar li ser sînorê wê ava kiribû. Her wiha li serenserî sînorê bi Rojava ango Bakurê Sûriyê re jî dîwar ava kiriye. Newroz Reşo, Dengê Amerîka.